û bergên Kurdî sembola nasnameya Kurdan e. Jin û keçên Kurdan ne tenê bi cilên xwe yên rengîn dixemilandin, belkî bi aksesuarên xwe yên xweşik jî xwe dixemilandin. Ev aksesuar tenê ji bo xemilandinê nebûn, belkî di nava xwe de çîrok û wateyên kevn digirtin. Di vê beşê de em ê li ser aksesuarên cil û bergê Kurdî yên kevn biaxivin û bizanin ka kal û dapîrên me çawa bi wan xwe dixemilandin. Ez bore me Şîlan Mûsa û mêvana min ya îro Fatma Elî tu bi xêr hatî xanim. Ehl û sele serçavê miyadê. Pirsa min di demên kevn de jin û keçên Kurd bi çi aksesuaran xwe dixemilandin? Jin û keçên Kurd pîrê me yê mezin bi emir. Libsê wan ê Kurdî çi bû? Kiras û xeftan bû. Qutik bi ser dil wan bûn. Wê çaxê qemçik jî li xwe dikirin ji bona dinyê xweş bû. Yanî li pêşiyan ev ziyê wan ev bû. Doraniyê xwe girê didan bi şalê girê didan û hîlal datanîn ser. Ew remza cemalbûna wan hîlal bû. Hilal bû û şehkê evê zêr datanîn ser ew jî remzek ji xweşikbûna wan bû. Libsê wan wilo dihat. Şohî li ser girê didan û pêşmalk jî didan ber xwe. Ew aksesuarê xwe çawa çêdikirin, bi çi xirada dest pê dikirin? Destpêka wan bi tayê sûf dişixulîn ji bo şohiya. Tayê sûf dişixulîn bi teşiyê dirêsan ji xwe re. Yanî di zemanê wan de ne wek aneka her tişt mitwefir bû, ana her tişt li cem me mitwefir heye bes li cem wan wê çaxê ne wilo bû. Ew ta dirêsan bi destê xwe û bi destê xwe çêdikirin li ser texta şohî çêdikirin. Ev karê wan bû. Cemalbûna heyata wan di vî tiştî de xweşbûna kurmanciya wan bû. Xwe pêş xelkê dikirin. Ma ev aksesuarana di çanda kurdî de wateyê wan î taybet hebûn? Ti mene didan ji xeynî nû çêdikirin? He, mene ji wan re remza xweşikbûna wan bû, remza heyata wan di xweşiyê de bû bi xêra vê aksesuarata. Digotin yanî vayî ême me em diçûn yanî derdiketin munaseba ev hilal li xwe dikirin û şe'r li xwe dikirin û û şehkê zêr li xwe dikirin digot cemala pîrekê di vir de ye. Ev tiştê me yê kevnî berî di ana dikarin bê derketin û bê parastin yanî. Eh, derketî û ana haliyen em şopa an dajon em vî karî dikin pê bi wan re em yanî me karê bav û kalan navêtî. Hîn em di vê şopê dimeşin. Ma ev aksesuarên kevn di na di nava deverên kurdî de cuda hebûn yanî meselen em bêjin her bajarekî de cudabûna aksesuarên wan hebûn? Ê erê li cem me aneka çawa dihat li bajarê me li vê derê em û kubaniya ne wek hev in ê wan ew bi kofiya tên naskirin. Ê me em bi şe'r tên naskirin û em bi bi lefehya tên naskirin. Pîrekê me yê bi emir mezin dora serê xwe pê girê didin. Yanî karkî nas di nav wan de. Em çawa dikarin aksesuarên kevn bi moda nû re têk bibin? Yanî aksesuarê kevn û moda îro bi hev girê din. Ê bi xwedê halî em bi hev girêdayî. Ana ew bi xwe şohyê berê Hemî qîz û pîr li xwe dikin. Qutka li xwe dikin. Ana ke îsal Newroza îsal giş filklorê berê bû. Fistanê berê bûn, qemçik bûn, şohî bûn, gişê berê bû, filklorê berê giş vegerandin. Kîjan aksesuar heta îro jî tê bikaranîn? Di demê berê de heya îro ev aksesuar pir balkêş e ji aksesuarê din. Ê bi Xwedê yanî yanî aksesuarê. Ê berê neçûyî ji nav me. Hîna di nav me de yî. Û ekter şî şohî tên îstimalkirin. Lefahiyê dora seriya tên îstimalkirin. Şe'r tên îstimalkirin. Rehmetiyê Seydayê Têrê jî bi xwe şe'r li xwe dikirin. Aksesuarên ku jinan disê xwe çêdikir û li xwe dikirin. Ew aksesuar bi nav in yanî cem hin dapîrê me mane. Dikare ji min behsa wan bike? Aneka Aksesuarat hinek mane li cem dapîrê me dizane çi ne? Lîre ne. Lîre bi heqîqa cahizkirin ji xwe re. Ana li cem geleka jî hey ez zanim ê berên hîn ê berê 50-60 salîn evana. Û heqîqet anîn, heqîqet anîn ji xwe re wan bi destê xwe çêdikirin. Zîv û morîk danîn. Wan bi îradê ji xwe re cemalî dixistê êdê yanî Ev îxtibara aneka li cem me û a berê ne wek hev bû. Wan ji xwe re cemalî ji cem xwe çêdikir. Yanî digot filan kesê wela ji xwe re hilalek çêkiriye ji dilê xwe çêkiriye. Ew hilal heyv dihat û lîre jê dihatin berdan û zincîr. Û sêrbê pîreka guharê dêriya bûn. Ana ê me em dibêjin ekseswarat guharê me ev ê adî ne, ê wan guharê dêriya bûn. Remzek mezin bû li ba wan pîreka guharê dêrî di guhê de baya. Û xirxalê zîv bûn. Yanî çi ekseswaratê li cem wan hebû li cem me wilo tune yî aneka. Îca ana em nih vedigerînin wek wan î berê. Bi morîka çêdikirin bi ser eniya xwe diberdidan ji bona Cemaliya wan xweşik dikir. Ev esbe çêdikirin, zincîr bû bi ser por dihat û lîre pê diberdidan bi ser aniya wan de. Ew lîre zêr bûn ya adî bûn? Lîrê zêr bûn. Lîrê zêr bûn. Cem wan zêr bûn. Ana û berê ne wek hevdû ye. Ê guharê dêrî te behsa wan kir. Remziyeke wan bû. Ew remziya wê çi bû yanî çi dida? Cemaliya pîrekê dida. Cemaliya pîreka kurmancî dida. He, yanî gava xwe dikirin û tiştekî wilo xerîb bû tê de yanî çawa? Yanî şerê zêr bû xwe dikirin? Na. Remza kurmanciyê tê de bû. Digo jina kurd guharê dêrî li xwe kirî. Yanî wilo balkêş bû tê de wa guhar xwe dikire. Hirbiyê Mûsilê bi xwe werdikirin û pêşiya dismalê wan vekirî bûn guharê wan î dêriya li wan. Dora serê xwe girê didan bes ji bo remza wan derkeve ew guharê wan xwanê. Wesfî wî guharê dêrî hebû şeş gram hebû û hebû 12 gram. Ê 12 gram hebû heb şiîr jî hebû û hebû pelik bûn. Ê heb şiîr çilo bû deqa şîn tê de bû cemaliya wê gelkî da hundirê wê deqê heyvek tê de bû. Ew heyv jî morîka şîn tê de bû. Cemaliya pîrekê wilo dida, davêt ser çavê insan. Ê ev guharên ê vê qala wan dike vê dêrî zêr. Çê dikirin ya jikî tanî ew cihê tanîn ku dikê bû? Cahiz dikirîn. Ji ku tanîn? Ji cem sayîxa tanîn. Tûsayê ji wan diwesandin ê berê û ji xwe re tanîn. Ev ji bajarê jê dihatin, ji Mêrdînê tanîn. Û gelek jinê kurdî baznê erebî jî merûf dihatin. Digo filan jin wele baznê erebî û guharê dêrî lê ye. Baznê erebî jê remz bû ew ji wê çaxê ha. Ew baznê erebî ku dixistin sê xwe de bûbû beşek ji çanda kurdî yanî ya na? E, derdiketin diçûn daweta, diçûn Newrozê. Li xwe dikirin digo remzekî ji remzê kurmancî tê. Jina kurmancî bi libsê xwe û bi ziyê xwe û bi zêrê xwe û bi xemla xwe merûf. Spas ji bo te xanim Fatmê. Ez Şîlan Mûsa Bora bûm di vê xelekê de ji podkasta Bîrdanka Cizîrê.